Bismillahirrahmanirrahim. Gelî misilmana ji xeynî mirinê û yextiyariyê dermanê temamê nexweşiya heye. Yanî çiqa nexweşiyeke ku hebê dermanê wê nexweşiyê jî Xuda Eze Wecella çêkiriye. Yeter kî miho wî dermanî bibînê, miho lê bigerihê. Yek ji nexweşiyê êşa dinana ye. Heqîqeten wextê ku dinanê miho tê şihê, xewa miho nayê, miho zehf ji ber rehesiz dibê. Însanekî ku dinanê wî biêşihê û destê xwe dênê ser wê kêleka ku tê şihê, ew dinanê ku tê şihê teliya xwe dênê serê û vê ayeta Quranê bixwênê, înşeallah Xuda yê şîfayê jê re bişênê. Hatiye rîwayetkirin ji Îbnî Ebbas, dibê Pêxember aleyhî selat we selam wiha gotiya, Ew kesê ku dinanê wî ariha, bila destê xwe, bila teliya xwe dênî ser wî cihê ku tarihê, wî dinanê ku tarihê bila teliya xwe dênê serê û bila vê ayetê bixwênê. Ayet ev a, Bismillahirrahmanirrahim Ve huwellezî enşe'ekum ve ce'ale lekumus-sem'a vel-ebsara vel-ef'îdete qelîlen mâ teşkurûn Sedekallahul azîm. Însanekî ku dinanê wî ariha û teliya xwe danî ser wî dinanê ku tarihê û ev ayet xwend, înşaallah Xuda Eze we Cella bi bereketa vê ayeta kerîma yê şîfayê jê re bişiyênî. Rîwayeteke dî di derheqê ku miho ji bona êşa dinan herê miho çi bikê? Dibê zilamek hat ji Pêxember aleyhî selat we selam re got, Goya Resûlê Xuda dinanê min tê şihê ez ji ber halsiz im. Pêxember aleyhî selat we selam jê re wiha got, Go wiha bêje, Bêje uskunî eyyetuher rîhu, uskunî billahillezî sekena lehu ma fîssemawatî wel ardî we huwessemî'ul elîm, înşeallah êşa dinanê te yê derbas bibê. Di rîwayeteke dî de dibê wextê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam Abdullahê kurê Rewaha û Hezretî Zeyd û Hezretî Cafer şiyandina herba Mu'tê, Abdullahê kurê Rewaha ji Pêxember aleyhîsselam re wiha got, Goya Resûlê Xuda ku dinanê min tê şihê, ez zehf ji ber rihesiz im. Pêxember aleyhîsselatu weselam ji Abdullahê kurê Rewahe re got, ku xwe nêzî min bike. Ez sond dixwim bi wî Xwedayê heq, ez ê diakê bikim ji te re, bi diaka ku kî î di tengayiyê de bê û vê diayê bikê, Xuda Eze we Cella yê wê êşa wî, wê tengayiya wî ji ser rakê. Û dibê Pêxember aleyhî selatu we selam destê xwe danî ser wê kêleka ku êşa tê de bû. Meselan bêjin dinanê wî yaliyê rastê tê şeha, Pêxember destê xwe danî ser wî kêleka ku dinan tê şihê û Pêxember wiha dua kir. Got, Allahumma ezhib anhu su'a ma yecidu we fuhşeta bi da'weti nebiyyikel mubarekil mekînî indeka. Pêxember aleyhî selatu we selam dibê ev dua heft cara xwend berî ku Abdullahê kurê Rewaha herê herbê êşa dinanê wî sekinî. Heqîqeten dua wextê ku miho bikê Xuda Eze we Cella yê şîfayê ji miho re bişiyênî. Yanî divê de ji bona êşa dinana Pêxember aleyhîsselam. Sê dua gotin. Yek jê ku ayeta Quranê bixwînin, ku teliya xwe dêne ser wî dinanê ku tê şihê û ayetê bixwînin, Wehuwellezî enşe'ekum we ce'ale lekumus-sem'a wel-ebsara wel-ef'îdete qelîlen ma teşkurûn. Mane ayetê ev a, Wehuwellezî ew Xwedayê wekû enşe'ekum ku win ji tinebûnê anîne hebûnê. We ce'ale lekumus-sem'a ku guh ji we re çêkirina, wel-ebsara çav ji we re çêkirina, wel-ef'îdeta qelb daye we, dil daye we, qelîlen ma teşkurûn yê ku şikurê Xuda dikin hindik in. Yan yê ku vê ayetê bixwînê, meselan bêjin dinanê yekî êşiha û destê xwe danî ser dinanê xwe û ev ayet xwend, got Bismillahirrahmanirrahîm wehuwellezî enşe'ekum we ce'ale lekumus-sem'a wel-ebsara wel-ef'îdete qelîlen ma teşkurûn ev ayet xwend, înşeallah dinanê vî însanî yê rehet bibê ew êşê ji wa derkevê. Yan jî miho vê duayê bixwênî. Ev dua ku zilamek hate cem Pêxember aleyhîsselam got ya Resûlê Xuda dinanê min tê şihê, Pêxember aleyhîsselam jê re wiha got, Got wiha bêje. Got bêje Uskunî eyyetuher-rîhu. Bê ba û bisekina. Malûm e ba dikeve dinanê miho de. Bê uskunî bisekina eyyetuher-rîhu ba û. Uskunî bisekina billahillezî bi wî Xwedayê wekû sekena lehu ku sekinîna ji Xweda re ma fîssemawatî wel-erdî tiştê di erd û asîmana de wehuwes-semî'ul-elîm Ew Xwedayê ku her tiştî sa dike û bi her tiştî dizanî. Ku vê duayê bixwêne înşeallah yê rehet bibî. Ev bûne du dua. Dua a sisiya wextê ku Abdullahê kurê Rewaha gote Pêxember aleyhîsselam ku ya Resûlê Xweda ku dinanê min tê şihê ez zehf ji ber izziyetê dibînim, Pêxember aleyhîsselam gotiye de ku xwe nêzî min bika, ez sond dixwim bi wî Xwedayê ku heq a, Ez ê ji te re dua bikim bi dua ke wekû çiqa mu'minekî ku di tengayiyê de bê vê duayê bike, Xuda Azze we Cella yê wê êşê, wê tengayiya wî ji ser rake. Û dibê Pêxember aleyhî selatu we selam destê xwe danî ser wê kêleka ku dinan tê şiha û Pêxember wiha got. Allahumma ya Rabbî ezhib anhu ti bibe ji vî dinanî sû'a ma yecîdu ew êşa ku dibînê. Yanî mesela ya Rabbî ti bibe ji ji vî însanî sû'a ma yecîdu ev êşa ku dibînê. Yanî ti êşa dinanê wî derbêxî. We fuhşeta ew jî êş e. Bi da'wetî nebiyyikel mubarekil mekînî indeka bi dua pêxemberê xwe yî ku mubarek a li cem te. Dibê pêxember aleyhîsselam heft cara ev dua xwend û Abdullahê kurê Rewaha dinanê wî rehet bû. Allahumme ya Rabbî ezhib anhu Tu biba êşa dinanê wî, sû'a ma yecîdu yanî vê êşa ku dibînê tu wê biba. We fuhşeta ew jî mana êşa bi bi dawa pêxemberê xwe yî ku li cem te î mubareka bi qedr û qîmeta. Heft cara wextê ku miho bixwênê înşeallah dinanê miho yê rehet bê ew êşê ji dinana derkevê. Sadece e duayê bêjim, Allahumma ezhib anhu su'a ma yecidu ve fuhşeta bi da'weti nebiyyikel mubarekil mekîni indeka. Heft car em ho bêjê înşeallah dinanê miho yê baş bibê. Gelê misilmana careke dî ez ê her sê dua bêjim. Yek jê Miho vê ayetê bixwînî yanî mesela dinanê miho ariha. Miho teliya xwe dênê ser wî cihê gotarihê û vê duayê bixwînê. Bismillahirrahmanirrahim Wehuwellezî enşe'ekum we ce'ale lekumus-sem'a wel-ebsara wel-ef'idete qelîlen ma teşkurûn Miho vê duayê bixwînê înşeallah ew êşa dinanê miho yê derbas bibê. Yan jî miho vê duayê bikê. Miho bêje, Uskunî eyyetuherrîhu uskunî billahillezî sekena lehu ma fîssemawatî wel-erdî we huwessemî'ul elîm Miho vê duayê jî bikê, înşeallah ew êşa dinanê miho yê derbas bibî. Yan jî miho vê duayê bixwînî, Allahumma ezhib anhu sû'a ma yecidu we fuhşeta bi da'wetî nebiyyikel mubarekil mekînî indeka miho heft cara bixwînê destê xwe dênê ser wê kêleka gotê şihê û vê duayê heft cara bixwînê înşeallah ew êşa dinanê miho yê derbas bibê. Gelî misilmana ev dua ev kîtab heya li qirtasiye tê firotin di vê kîtabê de wiha derbas dibê. Xuda Azze we Cella ji temamê nexweşiya şîfayê ji me re bişênî. Xuda Azze we Cella sihetê û selametê bidê me teveka, xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.